Seyran koşeya me yî dirêzê de koşeya bûyerên ji cîhanê yan jî nûçeyên ji cîhanê te çi ji me re tê de amade kiriye Seyran? Belê neda nûçeya yekemîn yan jî bûyera yekemîn dibêje guhertina du zarokan di nexweşxaneyekê de. Di nexweşxaneya Johannesburg li Efrîqya neda dibêje du zarok di nexweşxaneyekê de hatin guhertin. Tevlî ku yek ji wana keçik bû yek lawik bû jî lê malbatê wana bi vî tiştî nehisiyan heya ku giyan mala xwe nedîtin jî heya ku ca yekî ji wana dibîne ku vay keçika wê hatiye guhertin dibêje baz di cem bavê wê ya dibêje va keçika min hatiye guhertin veya ne ew. Seyran tê bîra me carê di muselselatê Sûrî di gelkî tiştê wî re derbas bû. Wilo xerabtir jî. Belê. Belê neda wek mişter got diya lawik keçikê nas kir belkî kêfa wî ya ji keçikar tê bêtir ji ber wilo nas kir dirij bavê wî yar dibêje dirin fehsike DNA çê dikin ji lawik rû ji xwe re jî ji bavê wê ya jî ji bo nas bikin bê diya wê bavê wê ye derdikeve gog ne zaroka wan e dirin gilî dikin nexweşxaneyê ji ber ku ewaya bi vê tiştî di riya xeletiyê de bû ew jî ne ji qazî ve bû lê dirin ji dadgeha a bilind dibêjin mehkema ulya Dibêje vay wilo wilo bûye û li sûncê nexweşxaneyê ye. Dibêje îşê me pê tune û divê herê ku zaroka wana li cem wan bimîne. Belê neda piştî ku rastî hat naskirin jî dîsa jî mehkemeyê gotiye herê ku gogne keçika te bijî dîsa wê li cem te bimîne lê tu tu rê cem wan tune ji wilo pê divê bi a mehkemê bikin. Seyran ev li kî de kîja deverê bû bi Li Efrîqya çê dibe ev yekaya li nexweşxaneya Johannesburg. Belê Seyran bes ez dibêjim min û xelas wexta DNA derket in û ew zaroka wa ye ez dibêjim li cem wana qewanînê wilo tune ne yaseyên wilo tune ne Belê ne da. yanî zaroka we ne ji we re ye. Li gorî rojnameya Daily Mail ya Brîtanî dibêje ku nexweş dadgehê nehiştî ku ev tişta dîsa veger wek berê tevlî ku mişter ku rast bû jî û ji wî tiştî ekidîn di riya fehsa DNA. Nûçeya di dua neda dibêje destê wê ya xwest û ji kêfa re jiyana xwe ji dest da. Fêde kir vêna Seyran. Ma qey sûncê wê ji te werê neda. Ma ne xortekî jê hez dikir dixwest destê wê ya bixwaze lê ew dixwest ciyekî romensî bên rûyek romensî wek dibêje çû ew dibir ser cebelekî yan jî bi qimet gelekî bilind bû û ser kevirekî jî sekinî bû xuya ew kevire ne mezbût bû bê piştî tewazina wana jê ket keçik ji kêfa re li erdê dikeve. Seyrange ez bim ez bêjim xwe jê xelas kiriye. Neda ev keçika ku ez ser daxivim ew ya Bilgarî navê Dimitrîna Dimitrova ye û 29 salî ye. Ser wê wek mişter got cebelê ku ser sekinî bûn zêdî 65 mitra bilind bû. Ji kêfa re piştî ku jê dixwaze xwe notîn wek goşter xwe diqevêze û ca ser wê dekê dikeve ji wê bilindayê dikeve nav ava muhît de wê ya dîsa kê jî namire. Piştî dibin nexweşxaneyê ji gelek birînê wê ya hene û gelekî dê şi ji newbak qelbê jî hatê dê bi sedema vê yekê dimire. Ma wala gunehe gelekî jî gunehe ma ji kêfa re wilo lê hatin baş. Baya seyran ma neda wir bêje ez heşte dikim çûyî ser serê cebelkî sekinî rastî wêneyê wê jî dîtin cî gelkî û got bê cê me tirsiyê bû yanî çû Belê neda ev cê gok çûbûnê dê lawik li wir kar dikir wek bêgiravik mezin bû li wê dekê kar dikir û ji ber ku wir gelkî menzera wê dekê gelekî xweşik e û cîkî romansî bû xwest gok tişkî wî ya gelekî cuda bi ne wek her tiştî be. Nûçeya sisiya dibêje telîfona yekemîn di cîhanê de giranbûna wê ya digê 5 kîlo. Neda wek em dizanin gelek kompanî an hake wek tenafus di navbera wa de heye ev bê telîfonekê divê çêke divê nakê pehnbûna wê yan jî qalindbûna wê divê gelkî tenik bê hinek dibêjin şaşa wê gelkî biçûk hinek dibên mezin gelek tişt ser hev re hene lê eva goge ser de axivim ya yekemîn di cîhanê de bû dibêjin kompaniya Vodafone çêkiribû bi navê Vodafone VT1 bû li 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 Brîtanya bû. Ewel mukaleme tê çêbû di yekê kanûna di dua sala 1985 de. Belê Seyran kî bi vê yekê re bû? Belê neda yekemîn kes bi go pê axivî ew ya Michael Harrison bû ew digo layê ew kesê gov mû telefon çêkiribû li şareê pêştexilî ew yekemîn bû ber xwediyê kompaniya a Vodafone bû bavî wî. Seyran em karin bêjin û telefonê mobayl yan jî cîhazê mobayl wê çaxê nih Destpêka wa bû ji ber wilo weke dibêjin ewel tecrûbe ji wa re bû a mezin bû yan na berî wilo yî. Dibêjin wê çaxê şorişa atîsalat bû jî 5 kîlo hebû ew giranbûna wê li gor li hat danîn dibêjin mehmûl yanî wekê mero ra cêb xwer dibû tînê lê li gor wêneyan min dît ew li şari'ê bû û şerît jî pê ve bûn yanî wek telîfonê adî bûn belê dibêjin ji giranbûna wê ya wek mişter got 5 kîloyê keskî nikarîbû rahiştayê Di rêya di bi seyara dibirin û dianînin. Navê wê ya ji ber vê yekê kirin karfon yanî telefona seyara. Dibêjin ne gelekî xweşik bû ji ber hew ji bo xeretkî taybet bû ji bo nake telefon dibê ne kepsê wê ya xweşik bû ne vê mezin bû ne rengê wê ya evê xweşikî wek 5 kîlo hindik in seyran. Ew rengana kir ji ku anîne baş ev jî. Belê neda nirxê wê ya wê çaxê 1650 cuneyê sterlîn yanî digê 7000 dolarê anhakê dibêjin kamê anhakê menê çend telîfonê wiqas pê kirîbana di şehna wê ya digiya 10 saeta û te karîbû nîv saetê sax pê biaxiviya bêyî ku xelas be. Wala Seyran ez bim ez nakirim. Wa sifatê ne baş in. Belkî tu mecbûr bû wê çaxê ne. Baş em ne wê çaxê niha. Belê. Neda ev koşe ev bûyera an haşta bêjim ne bûyere ew ya xera ebin dibêjin wek têgênês mewsûa gênês ji bona tiştê tecmîlî ji bo xweşikbûnê. Ewaya a yekemîn ji te bêjim nenûkê dirêj herî dirêj jinek bi navê Lî Lî Rîdmond ewaya 28 qedem dibêje gelkî dirêj bû. Nenûkê wê? Belê nenûkê wê ya. Wê ya ev nenûkana şikestin bi sedema hadisa seyarakê pêr çêbû di sala 2009 hat. Neda ê me nenûkek me çû dişkê em gelekî jê dêşin îca te wê wê ya ew qasî dirêj bû ji wek mişter got 28 sedem jî. baş şikestinê wê baş. Jê xelas bûne. Eva din neda muretib ê lêva tu nas dikine ana cem me hene bi gelek renga hene firêz wek mişter Tam tam jî hene. Fêkîn bêtir. Belê neda dibêje keçikek bi navê Îlya Nûr Mîler ewaya gelek ji muretibê vê lêva da bûn hevdû digiya 492 muretibî. Adî em jî karin wekû yana bidin hev meşma. Ev hesan e Seyran. Porê dirêj, porê yê gelekî dirêj dibêje jinek sînî wek me got porê wê ya digiya heşt qedemî gelekî dirêj bû. Hîjde belê neda. Dibêje evaya ji ewa 13 salî bû nema porê xwe qusand heya giya vê dirêjbûna hanî. Mijankê dirêj neda. Mijankê evaya ji me re lazim. Neda evaya ev kesê got ser diaxivim mijankek û ya tenê gelekî dirêj hebû. Zilam bû ew jî digiya 275 bûsa. Berbisk neda yan jî hebaset wana nas dike ê ber pora dibêje keçikek hindî murahiqek hindî karîbû gelek bidana hev digiya 549 debûsî ji ber wilo ew jî ket mewsûa Guinness ji bona hejmarê bilind. Porê sînaî neda extension wek em dibêjin wesle. Dibêje ev jinek giya dirêjbûna wê ya giya 11000 û 11850 yan jî 57 qedemî gelekî dirêj bû ev kî pê ra bû vê yekê di du muwezif bûn û du talib bûn li kuliya Stroud ya Amerîka ev giştik bi alîkar bûn hev ji bona karibin vê extension wek em dibêjin yan wesla por ji vê keçika hanî re çêkin. Neda di şibata 2012 de gelek kesan porê xwe bi rengê sor çêkin. Wê çaxê ev li moda tune bû. Digon ji bona tişkî xerîb ji bona kê jî bi kesên bi seretanê Li li Îrlenda dibêjin kesê ku bi seretanê ket xwestin wek bêpiştgirtiya wa bikin rengê porê xwe jî guhertin û rengekî gelekî tune bû kêm bû di cîhanê de ji ber wilo wan jî rengê wî guhertin. Seyran ez dibêjim niha ev reng bûye Gelekî xweşik adî û normal ji ber niha ew moda wê. A 80 neda bi hejmarek bilind ji emeliyatê tecmîlê jinekê çêkiribû bi navê Sandy Jackson ew giya 47 emeliya hinek ji wana ji bo poz bûn bêvilê hinek ji bo lêva û hinek ji bo xidûd û ji bo çav û gelekê din jî lê neh ji wana dibû gotin cîrahî bû. Ya herî muhim gixweşik bibû ya na seyra. Neda wala ez qey ana belkî ji vêya bêhtir jî çêkin lê navê wê ya derket. Belê guhdarê me koşeya me nûçeyên ji cîhanê yan jî bûyerên ji cîhanê bi dawî bû.